Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wîn geştine fê ku do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bernama rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan e, bo hekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz. Mamosta Mala Zahid Es'ed gotar xwîn û pêşnivêjê mizgefta şehîdan li Girê Basê li Dihokê. Ane ya Xwedê babetê me yê evrûke dê girêdayî bîtin bi zekatê ve çimku wek em hemî zanîn heyva Remezanê taybet dehê dîmayê misilmanê me hemî zorbeya wa em şên bêjîn ku di vê mehê de yan taybet van dehê dîmayê de radin radibin bi dana zekatê yan bêjîn derêxistina zekatê di nava malê xwe de bo feqîr û jara. Babetê me dê ew bî ka giringiya zekatê çi ye û zekatê bêtim deye kê û kî misteheqî wergirtina zekatê ye û naçê bîtin tu zekatê jî bideye kê. Her wesa dê behsê zekatul fitr keyn yan em bêjîn fitra ka fitre bo kê pêdivî ye fitre ser kê biden û çi bêtim biden û û çendê bêtim biden. Ev pisyar e çendî pisyarên dî yên wekî va ane ya Xwedê me yên amade kirîn. Dê ji mamostayê me hêne kirin. Hîn hêja û xweştivî jî şêm rêya wan ji mare wên ser şaşê diyar hîn peywendiyê me bikin. Sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dê bersiv serê te dan. Mamosta destpêkê tu gelek gelek bi xêr radî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badînan. Xêran der bin Xwedê ji Zor we zor razî spas. bît înşallah. Mamosta em ji zikatê dê dest pê kîn. Em ewilî bêjîn giringiya zikatê çi ye? Giringiya zekatê di nava ayînê îslamê de çend giringî pê daye? Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve ba'd. Hindîke zekata di îslametiyê de ya muhîm e gelek. Yanî çi minazame, çi darîbe, çi nizamêt îctîmaî an riayet îctîmaî çi cihê zekatê nagirin. Ebeden. Û nizama zekatê hatî ewil nizama zan di alemê de Ku wisa bi nîzameke berfireh û pisyara halê feqîrî bête kirin û textiya mujtemeyê hem yê pê biket. Û şef nîzamê dî gelek ca te hindê rîayet îctîmaîye dana, te hindê meselen hindê hiqûq hatin bes eve mirova ye dane, zurûfê dan dê tê çin te hindê careke dî têk dabe. Iraqê yê nîzamê derê xist pîremêr û pîrejin û filan hemiya meaş bû derê xistin. Te dîma heya sebînatan serê Temanînate de. Herba ya Îranê çûne tê de ew nîzam careka dî betal kire ve eve. E. Bije her husa tijî wêrê eve û pişingî di lepêt ebde de ye ebd şêt telaibê tê de biket. Darayê bêtî yê te xanya û filana ew yê tey êdê çî te hendî mihawile kir darîba wî meblexekê mezin e îna xwerê bi xwe kêm kire ve. Hindîka zekate ciz'ekî ji dînê mirovê bisilman e. Rukneke ji erkanêt îslametiyê. Mirovê bisilman wextê zikatê dide. Telaib tê de nîne. Telaib tê de nîne. Şuurekê bû çêd bî heke ez xiyanetê bikem min xiyanet gel xwe kir. Min ruknekê dînê xwe hêla. Ji ber wê çendê wextê tabiiya piçekê zengîn bî hindekî şan zikata xwe salê du cara dida. Û biçû got tila carekê kêm e li sedê du û nîv e. Ev ê ji salê carekê bî gelek kêm e. Di şeş hevî de çin de zikatê de, di şeş hevî de çin zikata xwe dade te ve. Yê tey vê gavê jî elhemdulillah dê pisyar ket. Yanî wisa di îlhahê ket, ez nizanim zekatê bideme kê, ez nizanim çi lê bikeme ve. Yanî dibînê bira zekata te havî meblaxî malê te zekatê de nîne. Dê çi pişingê zekata wî jî dê de biçû de ji mişkilê xilas bin. Vêca eve rukneke ji erkanê dînê îslamê mirovê bisilman îman ya pê hey. Heke xeletî tê de kir, heke dirist neda roja qiyametê dê yê te ezabdan. Ha. Wê rojê wextê weko ku Rebbil Alemîn behs kirê, ev mala ew ê weko zekatê nede dê heme bîte depêt asinî çine di cehenemê de, ew malê weko ku ew bîye sebeb vê jê muxalifa emrê Rebbil Alemînî kirê, wî malê kene depêt asinî, dê bi ser û çavê tû venin, dê bi taniştê tû venin, dê bi pişta wî venin. Careka dê hedîsa Pêxemberê got aleyhissalatu vesselam, ew malê zekat lê keftê wî zekat neday, wextê çû di qebrî de, Dê te seşkilê ejdeharekê mezin dê devê wî de girît bije ez im malê te. Ez im wextê we ku te kom kirê pare û te zikat naf neday vê carê aha berê Xwedê heve tam keyê. Û pişingî hindike zekat e emrê Xwedê ye. Emrê Xwedê ye. Tiştê dî emrêt mirovan e. Gelê cara aha vê gavê em dê bînîn dinyayê de ew dewlet ew wek gelek gelekî adil bî pisyara feqîra biket. Te hin dît gotê wela îdraba muzahereyekê sayiqa amila filana dikevna şari'a. Hikmet geleka bi adil e dê çît ava kellê reşînît an dê belaveket an dê bêjîtê erîzekî bi xwe binivîsin pisyara halê xwe bikin bes saêqin pisyara halê xwe dikin. Hinda cara têne kuştin sera. Xwe cihêt edaletê têne qutan têne meselan ava kellê dikin eve. Hindî zekate ne wekî wê ye. Wextê pêxemberî wefat kire aleyhissalatu vesselam Ebû Bekr Siddiq hatiye cihê wî li Cezîrê Erebî îmtîna kir bi zekatê got em zekatê nadin. Bo çîn zekatê naden? Mekke û Medîne nebît û Taîf nebît ev êdî îmtîna kir. Gotî ew tê gehiştin wekî darîbekî ye ji niyet bisilman bî îmana qewî nebîye. Gotî dayê me tîna em darayîba bideyne Muhemmedî mirovekî mezin bî. Ebû Bekir gotî em nadeyne Ebû Bekirî. Kê pisyara halê feqîre bike ku bi feqîr şûna şer'ê mizaherê bike? Ne. Ebû Bekir Sidîq reîsê dewletê ye, şîna pêxemberê ye aleyhisselam. Elemê herbê bilind kir, sahibiyê pêxemberî kom kirin û re bî çû li şerê wan kir heta careka dî zeka şivan standiye û bû feqîra tewzî kirê. Vîca zekat îslametiyê de wekî dibêjin hella meşakila ye jî ev e. Lewa êkê xerbî dibêjîtin, Ewropîya xerbîye dibêjîtin, bijîtin îslamê hella muşkîlaka geleka mezin ya kirê û bi sanahî. Hella çi ye? Ya feqîriyê û ya betaliyê. Heke cehilmena betal, gotî muşkîla dê çêbin. Îslametê hat ew muşkîla hemî hel kir. Çawa hel kir? Wekî Îmamê Şafî dibêjît Xwedê jê razî bît, bijît heke zirûfê ummetê yêt adî bin, Yanî hecamatê ji derve hudûdê dewlêt temînkirî bin, qanûneka adil û ya qewî jî hebîtine ve, teşcîa ya şûlî jî bête kirine ve, bîj tingî ummet dêya mirtah bît, gelek dê zengîn bît. Wextê zengîn bî, bîjt em dê lê gerîn nîsbe ber zikatê. Merhela ewil Îmamê Şafî dibêjît dê pirsiyara zik birsiya bikeyn. Ka kê birsî? Bijî temîna çar sala dibû ken. Çar sala dibû temîn ken. Ev e bû te pare, ev e bû te îmkaniyet heta çar salê dî zikatê wernegire. Sicilê de jî denivîse heta çar salê dî ev e zikatê wernagirîtin ev e. Ev e xilas bîn. Got mal demînî te lepên me de dê zêde bît. Em dê pisya ken kanê me ji helhene jinê bînin an ne û pare nebin heke em werin jinê bû bînin ev e. Bi zekatê ev e. Ev jî xilas bî. Got em dê ênîn î'lan kin kîj cehil me heye xudan mihne mihna zanît. Êk heddad e bes çi cîhaz nîne. Êk neccar e çi mekaîn nîne. Êk meselen xeyat e makîneyê xiyatê nîne. Êk meselen fîter e bes hinde tişt divêt fîteriyê pê bikete ve. Her êkî şin xwe çi ye. Ev pareyê zêde bîye zekatê. Em dê rabîn teleytirekê û derasekê dê kirî dê ne vî mirovê xudan milk û emlakê bes yê feqîr e. Di wê salê de ew dê re bê cûtûkera dê ket. Sala çûyî zekat wergirt, ev sala deh 15 aîle ew dê bi xudan ket derûmeta fêqê filanî. Ev êdî dê re bên makînet xiyatê bû kirîn. Maşallah me'melekê dê danît, dê miletê tijî ke ji cilka û filana dê firê kene ji derve ev e. Feyden evan ji hela xira em didene şûlî. Ev e du fayda me kirin. Feydek ev e ye, ev cehêla ji betaliyê îna derê. Şîne pişte gazînoyê, pişte çayxaneyê, pişte şari'î, pişte hedîqekê, bi şerabkê diyar hevalê xwe an şûlê dixeleb kir, me kire di şûlî de. Feydekê dî ev e ye, par wî zekat werdigirt, ev sala yê zekatê ded. Feydekê dî evî me'meley dana an meselen li mehelekê fîterî dana çend cehêla ew dênî dê dete şûlê ev e. Vê carê Heger zekat hebî bi rasta ve fi'len wekî ew ê li xerbî gotî hella mişkîleye gelek û gelek bi sanahî jî ev e bes lazim e zekat cihê xwe bigirît û nîzama xwe wergirît. Zor can e. Seydayê min, gelek kes em bêjîn vê gavê hene çi li vî bajarê bît yan Kurdistanê bît yan her cihekê wisa hizir dikin heger ewî zekat li nav malê xwe de çinku gelek malê heye yanî ewê çend gelek mal hebîtin pitir zekatê ew dîdet ne wekî wî ewî ku em bêjîn defterek heyî du wereqe an du wereqe û nîva bidet yê deh heyî dê bi hindî wa det û yê heta zêdetir. Gelek kes wisa hizir dikin ku heger ew zekat ew pare nav wî malê îna derê ew mala dê kêm bît. Hizir ket eve malê wî ye. Erê zekat malê Xuda niye, malê min e heger vê gavê ser min bikevît ez deh deftera zekat bideme feqîre ew yê min e ez didem. Ez minetekê li xelkî dikem wextê ez zekatê didim yan vêt ez ê memnûn bim ku hindek kes hene zekatê werbigirim û eve zekata malê Xwedê ye. Ekîd Rebbilalemîn yê ferz kirê ev nîzba malên nefmalê zengînê yê feqîrî ye. Wekî Îmamê Elî dibêjit Xwedê jê razî bît got Rebbilalemîn hindiye ferz kirê nefmalê zengîna de têra feqîra biket. Heke hewe dît feqîr muîz bîn ew zengîna xeletiya kirê zekat baş nedaye. Ew ê wekî dî hindîke ev zekateyat navmalê zengînî de bila qet hizir nekir malê wî pê kêm bîte ve. Pêxemberî gotê aleyhîsselatu wesselam sînd ya xarê bi Xwedê ser sê tişta ê kişan eve ye mal bi zekatê kêm nabît ebed eve. Hindîke sedeqeya wextê mirov de çi zekat bît ya ferz an ya sinnet bîtin ekîd mal pê zêde dibîte eve. Şîna tebîetê beşerê wisa ye, ev ê zengîn e, ev ê feqîr e. Wextê feqîr çî di berê xwe de dê dikana vê tijî tê de ye tişt û gelekê zengîn e û ew di mala xwe de yê feqîr e, dilê wî tiştekê dê bêjî dikerbîtî dê vebin. Heke berê xwe de ev zerre genim e, hem hindî çavê tu çi ne, hem mê heqilê genimê ye, ev e rez e, ev e paz e, ev e filan e û çi ji van nîne, Di dilê wî bûna xweş bît. Bes heke ew bizanît ekîd gava bîya dî mahiya sala zekatê. Hisseka wî jî hebe. Ae saet xweş. Eve vî malî bi qelem dê nivîsîtin hissa feqîrê hinde ye, hissa wî ya gel û dê pêjît eve çavê wê lê wextê ew genim heta xwe ya Rabbî neyê tesûtin. Ya Rabbî çava fat ser de Hereskî jî bû. Hereskî dê bû lê girît. Pazê wî her wisa dukane wî her wisa Parê wî şerîka û her wisa ve fêdem şevrûj dua bû wê diket û wekê dî dilê vê mirovî digel vî mirovê xweş bî û ya di jî malê însanî mal tenê nîne hema heke gelekê zengîn e nav mujtemeyekê de kes merheba pê nekir kes digel nekenî kes hevalîniya wî nekir kerbê temiya lê vebî başa ma ew dinya bû çi ye heke eve ew bît salê dê re bî carekê an pitirtir e kêmtir Malê xwe denê tewzî ke ser cîranê dixwe, ser hevalê dixwe, ser evê di muhtac, eve hemî hevalên bi xwe kirî, dilê tan kirî. Feyden dinyawî jî dê pê xweş bît. Îca ebeden mal bi zekatê kêm nabît. Ekîd bereket e û zîyade dikevîte nav de. Û ekîd ekîd xudanê zekatê nefsîyen dê murtah bît. Êş û elem gerekê tey, Rebbilalemîn dê def'ya sebebya vê zekatê. Bala û musîbet yê te gere ji def bin servîn sebeb yê vê zekatê û vê sedaqa ew dikin. Nimûneyekê em bînîn di vêre de. Zor can. Ekîd em ke kurd me dijminêd xwe hene an ne? Belê. Goman tê de nîne. Tu ji wê rê. Ew dijminêd me hene ji me qewîtir bi îmkanêtir? Belê. Ekîd. Rebbilalemîn keremeke digel vî miletî kirî, minneteke dane ser vî miletî. Ev e çend sal e em di vê êminahiyê de dijîn, vê nîmetê de dijîn, vê erzaniyê de dijîn, ev parêzê de em nav de dijîn, nîmetek gelek. Bes berê Xwedayê, wextê wekû ev zûrfe hatiye ve û alem ji xwe re qesda me kirê, herêma me nedî bi çav ev ê tosa gelek kişand wextî de mirovê te nehatiye şehîdkirin, mabeyna me wan ya nexweş bî, Bes çûne ti rêka wan de wextê te êkê betlê avê da vê êkê piskêtê da vê êkê samona da vê êkê sandewîçê da vê ve û wextê hatiye vêre jî miletî jî hikmetê jî çend berê xwe de xidmeta van mirova kir. Yê heyê ne ji dînê wî ye bes me dîtin seyda ye îmamê camê ye şaşko cubbê dixwe ve yê li seyarê siyar bî pîkema birê tiştê tewzî kir li ser êzidiya ser mesîhiya û pişingî li ser bisilmana. Baş e, ma kî dibêjîtin aha ev nimeta Xwedê diyel me kirî bû me hêle, aha êkê ji esbaba eve nîne? Ekîd, vêje ew ê ku zekatê jî det, Rebbilalemîn siheta wî xweş biket, malê wî bi wî diparêzîtin û nefsê ye mirtah bîtin, êkê ji esbaba eve ye ku ew zekatê didet. Nimûneke heye kes bi te bêjim gelek baş e. Êkê ji mirovê bisilman got carekê hevalê min gote min, gote min tu gelek xêr hatiye, mala te ji xwedê de pîçkeyê destê xwe bigire. Bo çi bigirim? Gotê tu jî dê wekî wan feqîr bê hema. Got min jî gotê ez ê pirsiyarekî şewe kem got kerem ke. Filan tarîxê heta filan tarîxê. Ez tiştî tînim tu jî tînê. Min û te her du ku êke. Te çend wecbe firotine? Got êk wecbe hêşta ya may. Got min got eve wecba sêyê ye difiroşim ya we ya êkê ye. Muhîm çi dibêjin heke ez dînarekê bidem sêh dînar bêne şînawê dînarê. Ez yê mistefîd im wela wela tu mistefîd e. Ekîd eve waqia nefs el emr e. Zor cana mamoste. Em dê va peywendiyê wergirin seydayê min. Ya Xwedê. Deyka Lavînê kerem ke. Êvar baş deyka Lavînê. Xelam namazvana ya. Memnunê te me kerem ke. Belê min pisêrek hebû seyda. Belê kerem ke. Xişka min pênc rojî xarîn. Belê. Ka dirist e para bi yan bi girî ve? Rojî xarîn e? Bele. Û ne yana te xeş. Yê kengîne dayika Lavînê? Yê di vê Remezanê ne. Yê di vê Remezanê ne yê xwarî? Belê. Belê. Zor zor spas. Dirist e parê bide cem girî de ve. Belê 5 roj in. Baş e dayika Lavînê bimîne hêviya bersivê de em vî biraderî ji wergîn. Kak Salah êvar baş. Êvar baştir. Ser serê min kerem ke. Ser çavê min. Xelatma mamostayê dikim. Memnûnî te me kak Salah. Me pisyarek ji mamosta hebî mamosta min du parçêt erdî hebîn du nîv parçe bîn en esas min hêla ki digo pêrîtir bi ava kir. Belê. Lê welê zirofên wisa nexwest ev rike nîv parçeyê firotî mica ez jê nizanim zikan vê dikevit ya ne teqrîben ev heyveke min a firotî ew nîv parçe. Te parçe erdî hebû? Belê du nîv parçe bi. En esas min Du nîv hêla parçe. ki bêtir pê ava kir. Min berî çendek jî ez hatim dest mamostayê sarettir. Belê. Gotî min ew dirist e têkê pê îtir pê ava kir. Îcar vir ke wisa zirofê min nexwest zî min nîv parçe firotiş wê û her du nîv parçe. Belê. Îcar teqrîben heyvek e. Ez nizam zikat lê dikevit yan ne. Belê. Te bi xwe firot, te bo pêdiviyê xwe firot. Xwedê min şolekê li ber wî ca Xwedê hez kir ji ber hindê min. Belê heger Xwedê hez ketin. Baş. Zor zor spas kak Salah mîn Eyviyê. Kak Ehmed êvar baş. Alo. Memnûnê te me kerem ke bira. Xêr Seyda kim. Em memnûnê te me birayê. Me pisyarek hebû zehmet. Serçavê min kerem ke. Nisbet zekatul fitr raya Seydayê. Belê. Pare çêtir e an birinc çêtir e? Belê. Her ev e bû kak Ehmed. Mîla birinc bît yanî pareyê rast dikim. Her ev e bû kak Ehmed. Her ev e bû bêjim. Belê. Memnûnî te me zor zor spas bû te. Kî digel me bû me peywendiyeke? Alo kî digel me bû? Bedriya kerem ke. Alo. Serserê min Bedriya. Kerem ke Bedriya. Alo, em ê digel te Bedriya. Alo, çawan kak baş î? Serçavê min heker kerem ke em ê digel te û demê me yê çîdin. Baş e bira. Alo. Belê belê me haşte heye fermo te pisyarek hebû. Birayê berêz Min pirsiyareka hey ser derbareyê me marketeka kirî par hey va ne. Erê ka di zikat lê kevit yan ne? Çi tişt bû Bedriya? Market ez bêjim. Mark. Ez bêjim market. Marketek me te. dera kirî. Market. Heyvane. Heyvane. Belê 15 heyvane me ya kirî kanê. Di zikat lê kevit yan ne? Belê her ev e bû. Memnûnê te me Bedriya. Zor zor spas bû te. Me peywendî heye? Baş. Em dê li dayika Lavînê vêrahîn mamostayê min behsê xwişka xwe diketin bêjtin 5 rojiyê xarîn. Çi biket baş e? Ew şêt para bidet pêş rojê. Ev rojiye vêca. Yê ferzin yê Remezanê ne. Ez bêjim gotê ji qesta yê dixarê ne Belê, ne saxê. belê, belê. Elhamdulillah Xwedê sihetan xweş ket. Ev ê İnşallah. wisa kefaret nîne, para çê nabin. Van rojiya piştî Remezanê dê girî te be. Bes wa dê girî te be. Bes dê girî te be, bes muhtacê tewbê ye. Tewbe bike te ve, rojiya Remezanê bê izê şer'î ew naxwed. Ji xêra Remezanê bêbar dibît mamosta ji wa roja ew ê dixwarî. Eke tewbe kir û eke tewbe kir û peşêman bî xwezî min axar ban û înşallah Rebbil Alemin dê bû tewîz ke te ve ev e. Niyet ket Remezana ka dî we neket. Heke bi izrê jî hebît em nizanîn vê gavê bes dê girî te be. Zor can e. Kak Salah behsê wê çendî ke biştin du nîv parçên erdî min hebûn. Yanî ev e behsê par jî kir gotî her min hebûn. Lê vê gavê êkê ji wan nîv parça nîv parça erdî ye. Meselen 200 metr bît 100 metr li vêrê hey 100 metr li cihekê bî. Êkê ji wan 100 metr a firotî ku pêwîstiyeka wî û xêzana wî be yanê şûlekê dê pêketin ku pê bijîdin. Zikate li wê dikevît mamosta. Ev her du nîv parçe heke wî kirîne pê niyetê tacirê ya qutayet kirît û difiroşî te ve lazim e wî wextek hebît bo zikatê heve. Ev wexte ve ye ka hasil çi wext zekata van daye. Heke em bêjin bîstê Remezanê ev sala jî wextê bîstê Remezanê hatî lazim e li wan her du nîva teqdîr kiriban ka sê'ra vê gavê ya weqe çi ye zikata hendê dê det. Wextê bîstê Remezanê hatê yekê zikat nedaye vê gavê firotine hingî yê bîye pare ka çend pare ye zikata hendê dê lê de deve. Heke kirîne nebû ticaretê, kiribîne bo avakirinê. Û neşêt ava ke, divê gavê firûtiye, nûkeyê firûtê, a şinîka ev sala, wextê bîye para sala ka dê wî wextî heke parê wî ma dê zikatê lê de. Zor can. Heke nema eve negihişte zikat. Şiloveka geleka can. Mamosta kak Ehmed behsê wî çend ket bijîtin zekatul fitr em bijîn fitre. Baştir e mirov qûytî bidet, birincî bidetin, nîske, dexle yan ew tiştê ku vê gavê tê xwarin yan jî baştir e ku mirov pareyekê bidetin. Çunku pareyê hemî tişt pê tê. Eve temam pare dibîte hemî tişt û gelek qelebalix jî li sehê gelek xelkê dihêt ku muşkîlek e bes vêre de muhtacî piçekê tewdîhekê ye. Belê zor can. Tewdîhekê ye. Heke tu pisyêra hindeka bike dibêjine te lazim e bes erzaq bî çênabî. Bûşî pêxemberî behsê erzaqê yê kirê. Ê tu bêje êkê dî dibêjte de nexê para çêtir e ev e. Ev e muhtac e êko du bigehne ev her du new'êt mirov e. Pêxemberî behs kir aleyh selam Ebdullah kurê Ebbasî dibêjî pêxemberî emrê Rebbil alemîn ser me ferz kir sa'en. Sa'en yanî fitrek ji cehî an ji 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 qesba an ji keşkî, keşkî jî keşeke xas e ev e. Feyden di vê re de Heke em nesî bigirîn lefzê bes tenê ev e hîkmetê jê negirîn, ev e mena ji birincî çênabî, ji genimî çênabît, bes lazim e ceh bît û lazim e qesb bit. Û keşik. Û keş bît. Ev e me çi lê kiriye. Belku vê gavê ew Îmamê nemane. Şafiî dibêjit Xwedê jê razî bît, bêjit Pêxemberê Esim behsê wî erzaqê kirey ew ê hingî qûytê wan ew. Di wî wextê de çi birinc wêrê nebîye behsê birincî bû bike. Belê. Hema tiştê mewcûd ev e bîye ev e. Feyden tiştê qûyt bît û xalibê qûytê yê bajêrî çi de wî de ne. Ew ê lê bête xwar. Ew ê. Ya dî pêxemberî behsê ahya qûytê kir, bi gotê behsê para qet nekirê, rast e. Teamula ya alemê hingî tu wextê de berapetir her ser qûytî bî, ser bîdaayê bî, pareyê kêm bî ev e. Bîra min tê di gundê me dexlûdan hebîn, hinde gundî dayînin sêva dayînin firoşin, tirî dayînin firoşin, bajan sorka înin de firoşin, de li berê kêşin. Belê. Ew dê bajan sorka de te min, em dê germî de nebî. Çi behsê, çi behsê para nebî hema. Heta ê de bi xwe firêkê te qumaşî li bajêrî, de bê du mirîşka û hinde hêka û tişta firêkê te ew firoşît û de qumaşî pêkirî te be. Teamil ser erzaqê bî li ser tişta bî ev e. Ya dî yer hemiya muhîmtir, pêxemberî gotê behsê a erzaqê kir. Ka çi di mesleheta feqîra de bî wextê hindî pêxemberî gotî erzaq bû çi? Medîneyê erzaq lê nebî. Heke pareyekê dabane ki gote ve fitra min, lazime wî ew du dirhem an ew dirhem firê kir bana Şamê an Yemenê. Şamê an Yemenê hinde ceh hinde geh pê pê kirî ba heta pê îne ba Medîneyê. Fehîden eb rêka çelê be wextê em çûn heke heke samoneyî daba me an zêrey daba me kî çêtir bî? Samone çêtir bû. Pêxemberî mesleheta feqîrî girt hingî. Eke em kitêbê me dikevin bixwînîn te tandî manê Muğnî Muhtac e, Enwar e, Mecmua Îmamê Newewî ye. Heke tu berê xwe da şurûtê dane bo fitrê, ha vê wit biye ve ecêb e bûşî. Dibêjte te yê xalib çe tu dê wî de, yê xalib an birinc e an genim e. Bêjte te genimî tu dê de, muştaqat çênabin. Çênabî tu arî bidey, çênabî savarî bidey, çênabî danqutî bidey, bûşî genim e. Heke birinc bît lazim e birincê pîşt û bidey. Çênabît birinca qutayê dirist û bey. Bû çî? A. Gotî ewê tu birincî deyê, çed bît ew muhtacî bi tovî hebît, bi xwe biçînît. Rast. Heke birincê yê qutayê bît ev heke tov çînî nayêt ev e. A. Feyden mesleheta wê yê pîşt û bidey. Heke bixwit ew dê bi xwe girik ket û kenî tu dê xwe. Muhîm ev e esas e. Ev e esas e. Faydetir e bo feqîr ev e tu wî bidey. Heke genimê tu bidey, wî vê dê çînî diketa tof, wî vê dê keta savar, wî vê keta daneyek, wî vê dê keta ar. Çi divê dê keta ew. Bes heke te ar dayê, çi divê muhtacî bi arê nîne, ev e muhtacê wî naqetî. Feyden mesleheta feqîra de ye tu an genimî bidey an birincî bidey. Kitêbên me ne em yê dixwînê nûke. Ha, wextê wan fuqeha we gotî wekî wan bî li sedê sed. Ê vê gavê em ê li vîre di vê esrê de, heke vê gavê tu berê xwe de çend mal hene vê gavê nanê di mala xwe de çêdikin. Firin e. Fêdin heke vê gavê tu rabî êk talabe ye an meselen pêşmerge yan filan e çantakê tijî birincê pîşk milê xwe vê bije fitirê di min hinde çi lê kin. Xwe mirî jî me nîne em deynê ev e. A. Du gelimî bideyê êkê gelimê xwe dê beta sîkê şnîka dê firoşî te veketa pare wî pare dênîtin. Fehîden vê gavê jî ya dirist ew e, dîf dîtina min ev e, xwe ferz nake. Wextê mirov fitra xwe dide, dê berê xwe de ev ayre bo dibet. Çi di mesleheta wan de ye, mirov wê biket ew baş e ev e. Heke ez zanim. Ev şim para bû bem wî para di şinîka data erzaq nawle. Birinc erzaqê bû bem. Ez erzaqê bû bem birincê dê bû bem û yê cihase be. Heke ez zanim birinc jî heye bitaqa erzaqê heye teberruatê bû şû bes eyde muhtacê cilka ye pêlavê ye çikilêta ye filana ye vî tiştî vî şinîka firoşî dikete pere dê tiştê eydê bikirî nawla ez ê para demê. Û eddînu yusrun felen yuşadde dîne ehedun illa galebu. Yew sanahî ye zehmet neêx. Zor cane gelek cane mamosta. Bedriya mamosta behsê wê çên ket bîştin 15 heyva neh me markêtek a kirî. Taban ev hêşta sal ser ve nehatiye bes zikata wê markêtê yanî fere bidet lêbû ev ferz ku zikatê li wî malî derbixîtin. Wextê wê xwedanê. Pa hêşta wextê wê nehatiye 15 heyva neh yê kirî sala çûyî. Ji te nebû eve salek em bijîn, manê vê salek bijîn ser ve biçît heta tu zikatê lê bidey. Em dê bîne xwişka me ya Bedrî, Bedrî ye navê. Bedrî ya Bedrî. Xwedê malê wê bû zêde ket û bereketê bêxîtê. Dibîne ew parê te ev markêta pê kirî. Kanê 32 wereqe hebîn an 4 milyon û 600 hezar hebîn parê te an te. Zor can. Ev e dibêjinê nîsab. Eke hinde pare hebin û da markêt, em dibêjinê zekata wan para te kîş heyvê da. Heke gotê heyva Remezanê. Dibêjin sala paştir bîye heyva Remezanê parê te nema cûd bin çi hat çûne di markêtê de. A nefsa terîxê tu dê rabê tu dê zekatê day. Bes par para bin te lê de ev sala çed markêtê de tu dê hisêb ke markêta min biwe bayê hinde para tu dê zekata hinde dê day. Zor çûna. Mamosta peywendî me yên heyîn bira der ser hêlê babetê me yê berfireh jî bes em dê rêkê deynewa çimkî Remezan e ferqa roja jî heye. Tamam, dirust e. Em dê deyka Omêdî wergirîn Xwedê hez ket. Deyka Omêdî êvara baş. Memnûn gelek sax bî êvara we jî baş bi xêr Baştir ser serê min. Memnûnê te me. Me tu pişyarî teyîn Seydayê Kanê. Ser çavê min fermo. Memnûn gelek sax bûm. Zelamê min pêşmerge ye. Belê. Yanî par Remezanê neşiyandin rojiyê di xwe bigirin. Belê. Çend rojiyekê dixwarîn. Yanî nediman her meselen da ji vê menteqê çine vê menteqê vê rê çine vê rê nepa yanî mical neba rojiyê di xwe bigirin. Belê. Bes ev sal elhemdullah hemiya digirin û yê li wacibî jî hemiya digirin bes Îcar em bêjin kanê kefareta wê çi ya par? Par in em bêjin zelamê te. Belê kanê bone şa her dua ciba da bone şa bigirî jî bes ev sal ez girîtim. Belê. Memnûnê te me. Di wê jî meselen me xanî heye em ê xanî ve. Belê hemdulillah. Bes pamê pîla ratibî ve. Belê. Û Çiwarî de tandî nîne yanî kanê mirov zikatê qebîlket êk de te mirovî mirov welgirîtin û deyn jî me yê teyn. Deyn li ser hewe ne. Belê deyn jî me yê teyn. Û zala min pêşmerge ez vira kanê ew ke keye mirov. Memnûnê te me deyka Omêdî bimîne di hîviya bersivê. Kak Ceger êvar baş. Êvar baş e. Ser çavên min memnûnê te me kerem ke. Bira min pirsyarek hebû. Dengê Kak Cegerî. Ha bira. Kak Ceger heke biçek tu dengê xwe bilind key memnûnê te bî. Bira pirsyara min bêjî te ez nêjê xwe dest kim. Belê. Kak Ceger nema digel me lêborînê dixwazîn. Mamosta dayika Omêdî behsê wê çend ket min biştim par zelamê min hindek rojiyên xarîn pêşmerge bû enî neşiya bigirî di vî cihê çûye cihê dî û Remezanê de û cenabê te zanî di Remezanê jî de wez'a hindê ew nebû hendek rojiyên xwe yên xarîn bes ev sala elhemdulillah hemiya yên girtîn heta vê gavê kefaretê bişêtim detiyan ew vêtin çi rêk bigirî te ber ku heta ew ferza Remezanê an rojiyên par ser rabin. Ew li cem Xwedê ji vê xwişkê razî bît înşallah ku eleqel mabeynayê zalimê dixweş in. Xwedê înşallah xweş lê lê kir. Înşallah amîn û ser hemiyan. Me divêt cehêlêt me û wisa mabeyna wan û eyaleyan gelekî xweş bît. Xaseten yê tu wekî vê me hebin Xwedê jê razî bît. Em dê bêjinê Xwedê tewfîqa te û zalamê te her du ka bide par rojiyê dixarê. Bêjo bes me nezanî ka bi çi uzr xar ne. Uzra pêşmerge bû bêjtin em neşiya wekî cihekî bû cihekî biçîtin û. Heger xariye eve uzre bû wî bes li par heta ev sal e heke hind mecal wî hebiye hebî mecal ku ew rojê xwe bigirît û rojê tu yê te kurt û yê te xweş û yê li mala xwe ne her cep hebiye. Geva Xudan şiya bigirît û texîr kirin ev sala dê kefaretê pêş xwe vedet. Yanî her rojê 600 gramê birinc ew ê dixwarê û piştî Remezanê dê girîte ve heke Xwedê hez kir. Ewa roja dê girîte ve û kefareta xwe jî dê. Kefaretê dê dibîne kefareta texîrê ku Remezanê salek ser ve. Salek ser de çû. Bes vî şertî heke ew şiya bît bigirît bes heke ew bin evê tu wekû uzrê tu em berdewam te zanî ne şiya bigirît. Dirêja ya wa dazdehî yazdehî vê dî xirek. Temam temam hingî kefaret nabît heta bi xwe digirîte. Zor çane her deyka umêdî dibêjîtin me xanî tinê hey û her ratibê hîvya ratibê zalamî ku pêşmerge lê bêjtin me deynên xelkî jî yê li def me bêjtin heke zikat bû me bêt em dê wergirîn em li fêrî bes dê bêjîn mamosta vê zikatê mirov dide te kê kê hejiye zikatê werbigirîtin. Ewil ca nîsbet bal xwîşka me em bêjin hema qaîdek me yê hey. Her aîlek waridê wî hindî mesrefê wî bes yê urfî ha bê îsraf. Tiştê ziyade. Waridê wî têra wî bike çenabî zikatê wergirît. Heke waridê wî têra mesrefê wî yê urfî neket. Bo serê heyvê mehtil bû. A hingî wî heqê hey wergirît. Ê bes êkê behs kir gotî min hinde zikata wergirtî bazinkên min dikê min dûyê dikê min ez ê bi xwe pê kirim ev e. Ev e jinke e te zanî. Ê xelkê birsî ye û ez bazinka ve pê kirî tabîî naşebît ev e. Bes ev e heke waridê mesrefê yê mal fi'len warid têra neke dirist ew zikatê wergirî. Ev deynê tu deyn kirê heke bo xanî ka deynê çi ne bo xanî dê bi xwe xaniyekî çêket an mesrefê wê eyalê wê ne û ratibê wan têra mesrefê wan û ratibê jî naket hingî dirist e ew miqdarê vî deynî an heke ku têra nekir mesrefê wan zikatê wergirît. Zor car. Mamosta em diçîne pisyarêt xwe em dibêjîn vêt mirov çendê herêz bîtin ku zikata xwe wextê detin yanî ser çi esas det det bo xelkekî xirekî eve min zikata xwe da yan jî detin ku eve zikata malê xwe dê te vê te nevê dê dey yan jî detin ku hindek xelk bizanin eve ruknekî ji ruknê em bêjîn bi sarwanetiye vêtin hîn jî zikatê bidin hîn jî çavlêkerên min bin vê ser çi esas Xudan bo sarwan zikata xwe bidetin. Yanî berzeyî ve an Berê berzeyî ve yan aşkirayê yan hindek wekî medhe yan hindek nav xelkî de eve filan kes got eve zikata min e. Eve fuqahêt bisilmana Xwedê şan razî bît ferqê têxinê. Bêje sedeqe du new in. Êke ven bêjinê zekat ya ferz e ya dê ewe ya sinnet. Heke ew bît ewe sinnet îbadetê sinnet hemî eve ye bi xêrtir e tu berzeyî vey bikey. Heta qiyamul leyl bi şev wextê Rebbê îbadet bike gelek ya bi xêr e bûşî çiku bes Rebbê te te dibînî te nebe. Wextê tu xêrekê bike ne zekat ne fitra Remezanê ne kefaret bêjî neve yê bi xêrtir e tu berzeyî vê xêrê bikey. Ji ber wê çendê sehabiyet pêxemberî silavet Xwedê ser pêxemberî bin wextê xêrê dikir çend uslûb hebîn. Uslûbekê vê ye dibêjite te ev e li xêrekê bi xêra xwe tu bide hindek feqîra tu niyasê. Ne têla ku ew feqîr bizanît ev xêre ya wî ye. Hinde jî te hindî teke xêre vê bi gel malê bikin, got şev wextê dinya tarî dibî û te hindî têkha derûke xanê quta û vekir û cara gotî pê ve da çû kira xar û çû wekî revê. Çî sehketê ev e tu yê kekir wêrê tijî tê de erzaq e. Mana bû wî îna bes nahêlît pê bihesît ev e. Heke pare ba dakete nav girêkekê de derûkê de qutît ey derke şirab dilbin pê tûy det û da pişta xwe datê çît eve dana niyasî veke deve pare ne mana ve sedeqe ye. Hindî berzeyî bît eve xêr e. Bûşî Pêxemberê got aleyh selat selam roja qiyametê heft new'id mirove dil bin sibera erşê Xwedê bin. Êk şon eve ye hege xêrekî digel êkê bikit rexê wî yê rastî bît ew ê rexê çepê pê nehesît. Got eve ew sedeqe ewa sinnet. Hinde jara hinde jara sedeqa sinnet jî tu aşkira bikey gote bi xêrtir e. Çawa? Tu li erdekê nav cemaetekê de mirovek hat gelekî muhtac. Rast e tu dê hinde para deyê, bes têra rojekê. Te divê te ve jî hemî mişarekê bike. Tu bijî babo wad'ê wî ev e ye wisa ye wisa ye wisa ye kerem ke ezîzê min ev e bû te 10,000. Li def min. E li def wê cemaetê tu dê deyê bes qeza te ev e ye. Ev e 10,000 wela têra te neke şu wexta tu ez zanim tu yê muhtac î heta heyveke dijî tu her ye wisa ye bes pevê gavê ve şimit têt. Hingî ev e dijî çevil te ken. Ev e sedeqa ya sinne jî bi xêr e. Nîsbet ba li zekatê, bêjî te mirov aşkira bidet bila xelk bizanin ev e rukunê dînî ye û çi metheyê jî tê de nîne û malê feqîre Xwedêyê dayê. Eva bi aşkirayî bête danandin, bête werg dan, eva bi xêrtir e. Zor can. Mamosta me ev peywendiyê jî yên heyîn dê wergirin. Ez barê me barîn bû digel me. Barîn êvar baş. Êvar baştir xweştir çanî başî birayê bilbil. Ser çavên min zor zor supas kerem ke Ez barîn. xirat nav mamostayê dikim eger zehmet e me pirsiyarek yayê. Ser çavên min fermo. Belê kak bilbil mala xaleta min qebek edrî heyn eve 5 sal e bo bazirganîkirinê kirîn belê pa hîç faydeyek tê nehatiye û gelek jî dest teng in û xelk xêrê xêrê dixwe xudan xêr dine wana û fitre û zikata evê di wana tên Ti wî pareyê vêca ew zikata qet'ê xwe din. Erê ka ev çende dirist e û zikata li qet'ê wan dikevit yan ne? Zikata qet'ê li wa parê di fitre û zekata de. Belê e. Belê. Zor zor supas bo te. Memnûnê te me. Bavê Ebdullah gel me. Bavê Ebdullah êvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah ser serê min. Dest xweşiyê ji bernamecê te dikin. Memnûnê te me ser serê min mamosta. Û xêretna Seyda kin Xwedê Teala bereketê bixte ilmê wî jî û emrê wî jî. Zor zor spas bi cenabê te. Me du pisyar hene zehmet nebîtin. Serçavê min fermo. Pisyara yekê Seyda nisbet qit'a ev qit'ê meselen hikmetê dayîne mirovî an çi qerebû dayîne mirovî. Belê. Eger mirov gofrot nebîtin bes vê goftê meselen dilê mirovî naçîtin bes mirov gofrot ne ne bo avakirinê aya ka dê zikat lê kevît an ne. Hikmetê yê daye te. Ev e yek. Pisyara duyê Seyda zehmet nebî. Xêzana biraderekî nisah bûye. Belê. Xelkî mesela jinka wî nisax bûye xêzana wî xelkî pare dayînê pêşî nebûye bete xaric piştî hingî xêzana wî emrê Xwedê kiriye aye ev pare bo xêzana wî ne yek xêzana wî ne piştî mirî dê hêne wezekirin ser mîratgirêt wî yan jî yê zalimî ne di zikatê de bin. Belê. Here ve bû bavê Ebdulay. Me peywendiyeka dî heye supas bo te bavê Ebdulay. Belê. Bila bavê Ebdulay bîte peywendiya dîmayê, heker me yek hebît bila daxil bît. Belê baş e zor zor spas bi biradera çimku wextê me nema. Barîn behsê wê çend ket mamosta bijît behsê mala xaleta xwe ket bijîtin qet'eka ve 5 sal e kirî. Lê heta vê gavê jî her xesaretiya ser û xelk fitre û zikatê xwe detê. Bes dema xelk jî fitre û zikata detê ew parê ku wan da qet'e ew Zikatê li wa fitre û zikatên xelkî dene dene ve hindekê dî bû yekê ku eva berî 5 sala qet'ekê kirî pareyê kiriye tê de. Bes wê gotê ticarî ye ane? Belê belê ev bû ticaretê yê kirî. Ev xwe madam ticarî ye zikatê hedê le bila bi xisaret bî. Bes dê çi ket qut'ayê kirî bi 10 deftera heke pisyara mektebeka şerazakê li wê mantaqê ev qut'ayeke ez firûşim ji ber zekatê ez pisyara te dikim çendê çi gotê bi du deftera. Hingî ew zikata 10 deftera nade Nade dê wa duwa de. Ya duwa dê de. Û heker çûbî te pê heltir jî dê zikata wa de. Te ekê çû 50 deftera her diya 50 deftera hingî dê de te ve. Bas wekî dî madem biye wextê zikatê ew parê wî heye ka çi ye zikat day ka ji kî ve îna bîn me eleqe pê nîne dirust e. Zor can e. Bavê Ebdullah behsê wî çend ge biştin heker hikûmetê em bijîn parçe zevî dabine eykî da beş kirîn heta çi ka qerebû ka çi tişt e. Bes xuda nî vêt firoşît yanî wextê pareyek pê bêtin pareyekî baş vêt firoşît wekû niyeteka nîv bazirganiye mamosta yanî heker baş çû ez dê firoşim heker baş neçû min minet pê nîne meselen dibijîtim bila li wêrê bîtin. Zikat li wî dikevît ku ev e min ê wergirtî qerebû yan min ê wergirtî ev e heqê min e ev e henda sala ez bû meselen filan hikûmetê şû dikem tu zanî nîzama me ya Kurdistanê ji wasta qet'en mamosta ye an em bijîn pêşmerge yan fermanbereke û heta dîmayê. Zikat li wî dikevît mamosta. Nîzme bal qut'a heke ev qut'a her qut'ayek bo vî mirovî hatiye belaş bê beramber. Belaş bê beramber hatî bes belaş bê beramber heqê zehmeta wî ye ku henda sala hû kiriye. Yani nekiriye pare nekiriye. Nexêr. Her qut'eka hatî bi teberra bo vî mirovî çi hikmetê dabîtê. An em dibêjin babê wî emrê Xwedê kirê bi rexê babê ve Malê babî niye. Ha tamam. Evê qut'a erdê ew dê erd kir bi firotinê danî te mektebê. Zikat tê de nîne illa teserrufê tê de biket. Yani ev qut'a an bête firotin an bête bedilkirin gel tiştekî dê ticaret ji nîka sal ser de biçît ew dê zikatê lê de. Zor can. Heman dem de. Bes heke kiriye û bû ticaretê ne ew Şik tê de nîne ew. Tamam. Ew hingî dê lê de. Belê. Heman dem de behsê wî çend ge biştin biraderekî me pare bû jinka wî hate komkirin ku jinka wî bene ji derve bû çareseriya nexweşiyekê bû lê wext nehat û jinka wî emrê Xwedê kirin bijîn ew pare hemî malwêrî. Bîştin ew pare vê çilê bêdin. Yanî ew pare bo jinkê dimînît ku vêdin bo jinkê bike sedeqe, ew pare bo zalamê mînît bi xwe em bêjîn şûlekê biket yan pêtiviyeka xwe pê çareser ketin. Eve em dê pisyarê ji wan kin vê carê çunku em nizanîn ew dê çitir zanîn. Urfa wan aha vê gavê de wextê ewe ku bêşatyen ka bo nesaxî tên an bo mirovê di nesaxî tên de ben îlaca bikin, îlac kin. A. Heke urfen û wesana mirozanî tên ev pereyê hatê bo vî zalamî ku da jinka xwe an nesaxê xwe pê bibete îlacê hingê ew pere yê wî ye. Yanî xwe jinka wî ya sax ba jî dê çite doxtorî jî salekê li ser de çûba dibînê zikata van para bide çiku pereyê te yê ne yê nesaxê te ye. Ew mirovê pere fireyê kireyê meselen êkê telefonekê bire min hinde pere bo te fireyê kirin da nesaxê xwe bibeye doxtorî. Ev e bo wî hatê ev bo wî hatê ê bes îhtîmal e jî ev jinka nesaxe çûye malbavê çûye ewekê filanekê bire wê pismam gotê a kaka ev e bi hinde pere îlaca xwe pê bike. Feyde nebe ferq e. Heke mirov zanî bi elameta, bi qeraîna ev pereyê hateyî bo vê jinkê û ev jinke emirê Xwedê kir, hingî dê bîte terîke. Dê teqsîm bîtin ser zelamê wê, ser eyalê wê, mirovê wê. Eva dê heke hat bîte bi niyeta ya zelamî, hema hêşta jinêk ya sax jî ew pere ma bîte li wê rê sal ser de çûbît, hingî zekatê dê lê derd. Zor can. Mamosta heta vê gavê me yê gotî dê zekatê em deyne filan kesî û bo vî baş e û vê deyne vî. Zekat bo kê çênabît, naçêbît mirov xudanê malî zekatê bide te kîş kêş mirova. Ev e wekî Pêxemberê emir kirê silavet Xwedê ser Pêxemberî bin gotî her kesekê zengîn bît zekata xwe çênabît û bideye zengînî. Ev zengîne du new e. Zengînekî hey malî hey yê bila hêtîm bît, bila feqîr bît, çe bila hêtîm bît, bila yê dîn bît, bila yê kûre bît, bila yê çawa bîtin zikatê çena bît were girî, çena bît xelbdetê jî. Yê diyê eve ye ji ku yê zengîn e. Yê diyê eve ye zengîniya pişûlî ye. Cehêl e, şebab e, şûlê wî jî ew e rêncber e. Îja ku çi new'ê rêncberê diket? Hosta ye, benna ye, kaşî ye, amil e. E. Û şûl jî yê hey layiqê wî ve. Wextê we ku tişta şûlî jî maşala rojekê tişta şûlî tera çar roje bi eyalê xwe tînît. Şêt îcarê bidet û eyalê xwe bi xwedan ket û eve jî yê zengîn e çenevît û zikatê bide ye eve. Yê dê eve ye hindek mirov yê tek gelekî nêzîkê mirovî ne. Qaîde eve ye em dê kurt û kirmanc bêjîn eva. Her mirovekê wacib bî ser te tu wî bi xwedan kê nefeqe bideyê çenevît jê tu zikatê bideyê. Boçî? Wacib e li ser te tu hemî mesrefî lê bikî. Heke te zekat dayê, e, ev e pişt hingî ewî cilik bi xwe kirin pê wê zekatê, mesrefê rêkê bi xwe kirin pê wê zekatê, malê te ew ê tu li ber wî serf key bû te ma. Dernekevt. Te îstîfade ji zekata xwe kir ev e. E, feyden ew çênebit. Fuqeha qaîdeyek bi me dana, aha ev e qaîde, ka kê li ser te wacib e tu mesrefî lê bikî tu zekatê nadeyê. Ev zikata çiya malê bît an ya Remezanê bît ku fitre ye ve. Ji ber wê çendê gotê usûl û firû. Usûl yanî dayik û bavê tu mirovî pîr û bapîrên mirovî hindî dûyî kevin. Û zirriyeta mirovî hindî pê ve biçît gotê tu zikatê nadeyê çiku wan ji ber senedê tu wan bi xudan key. Wekî jin û mêrî nîyê mesela. Bi tekîd jin û mêr ne wekî jinê ne mêrî. Belê ku zalam de te. Zalam de te jin ke xwe. Çiku wajibe pê ew e belê. Çiku wajibe jina xwe bi xwedan ke çêna wî zikatê bidetê. Wajibe kurê xwe bi xwedan ke çêna wî zikatê bidetê. Hinde halet yê tey. Dirist e zikatê bidete hinde cara bidete hinde eyalê xwe. Hinde cara. Kurê wî aqil e, balix e. A tu zanî. Û yê mijîl e jî bi xwendinê ve filan e. An haletekê xas yê wî tê zikatê bidetê. Ne niyeta feqîrînê dirist e. Bes gel wê çendê fiqeha gotê ev derge bête girtin. Baş. Fi'len fi'len yanî fi'len hinde tişt yanî bi mir cihê hesasiyê ye. Ti ji van kulana feqîr in. Em zanîn mane? Belê. Ekîd ekîd. Pêşke ve ji heke tu feqîra nenyasî pisyar bike dê nîşa te de nebe. Adî ey telefonê biket seyda ez fitra xwe bideme dayika xwe çawa ne. Ewlen fitre hindî tu bidey 3000 in. Belê. Û pişingî yanî evê nefsiyetê evê şexsiyetê ez dibêjim fitra xwe dê deme dayika xwe. Lazim e daiya mirovî neynîn mirov fitrê bide te dayika xwe. Fitre derkevît dayika xwe bi perê xwe bi xwe dan kem. Ka çawa bi destê xwe ez xilmeta wê dikem, ez malê xwe xilmeta wê dikem, parê xwe jî xilmeta wê bikem. Nasihetê lê dikem vî dergehî bigirin hema. Dayike, babe, kure, kiçe. Madem halê min ya xweş e ez dişêm van xudan kem zikatê derbêxin. Da ne hema zivirî di mabeyna wan de. Yanî ev gazinde ev sala gelekê heye. E. Heta xwîşke, biraya, xala, xarza filan e. Yanî dê bere xwedê feqîrê tey dê jê mehrûm bin. Fuqeha wekî dibêjin xwedê ji wan razî bî biştiya dirist ev e min lê bigerît. Ev e zirûfên misteqir in. Ne wekî zirûfên nûke ne. Dest cilek hebît berî wextê zekatê tu tehdîd key feqîrê di mehela min aha ev e ne. Derece feqirawan tu bizanî. Ev e reqem êk e, xanî nîne, seyre nîne, ratib jî nîne, nesaxey jî hey, her heyvê carekê dibete Tirkiyan dibete Hevlêrê û yê deyndar e jî ev e. Ev e reqem êk e. Êkê dî hey ji vî çêtir e, reqem dû ye. Êkê dî hey ji wî jî baştir e ev e. Xanî jî hey, çilbî seyre jî hebî, ratibek jî hebîtin tera bes ratibê wî tera 20 roja diket, zekat her pê diçît. Bes evê bir sadat mirît, evê Ewlî bû wî. Neşêt îcara xanî bidet. Minê dîtê li seydeliyê, raşêtê data xudanê seydeliyê dibêjitê 3000 in. Dibêjitê ma yê erzantir nîne yê Îranî min 15 hezarê te. Dibêjitê nîne xwîşkê. An dibêjitê nîveka vê wecbê bide min van dermana. Dibêjitê eve wecbe ye. Lazim e tu serî bikirî. Dibêjitê pama jê bigere ez nakirim. Feyden an van halete hebin û pisyara meselen kurê xwe biket an deyka xwe. Mefrûd ew e ev qaîde bête tetbîq kirin. Zor çak. Mamosta zekat dirust e li bajêrekî derkevî çîte bajêrekî dî nimûne em bêjîn Dihokê em xelkê Dihokê ne. Çêbît ez vêrê zekata xwe bi demeyekî ku li Hewlêrê bît, Silêmaniyê bît, Kerkûkê bît, Mîsil bît heta dîmayê li her bajêrekî dî bît. Dirust e li bajêrê derkevît yan? Ya dirust wesan e ew mal kalkîrê ye wêrê bête tewzî kirin. Ev feqîr e. Me got serê sala ya zikatê heta dî mehê çavê wê di vê dikanê ka hisa min çend e. Vêca piştîngê ev mala ji vê re derkevî biçite erdekî dî negehîte vê an kêm gehîtê ne heqê vî ev e. Feyden zikat dê hête tewzî kirin rexûriyê tu wî malî dernakevî li wî bajêrî wê mentaqê. Îlla hinde halet yê tey. Haletê xas in ev e. Ev haletê xas em dibîne taware. Haletek hate ve meselen ew haletê li wêrê li vêre nîne. Ew feqîrê li wêrê ew feqîr li vêre nîne. Wextê hingî ev li Kurdistan wextê wextê de hikûmetê girtî û biriye bi herkê filano xetîbên me li ser mînberê gel zirûfê hend qeder nexweş û gelek herne girtin jî ser hendê bes fetwa de ser mînbera dirist e halatê dixwaz zekatê neqilkeyê be cihekê dî yanî bekîrê yanî be Bi herkê hebe be bi herkê hebe. Li cir vêre de ke feqîrek hebî ne li bajêrê te, te zanî ew feqîrê tu wekî wî li vêre nîne, hingî dirist e tu bi wî neqil key. Zor can. Mamosta em bîne ser zekatul fitr. Zekatê dî me zanî yekî vêtin hinde mala hebîtin heta zekatî bidet. Zekatul fitr jî vêt xwedanî çi hebît heta zekatul fitr bidet. Hinke zekata xisûsiyeka dê heye zekatul fitr. Belê. Yanî feqîr jî zekatul fitr didet û zengîn jî. Hemî didet. Hemî didine ve. Ebû jî gotî heke te hisêba xwe kir, heq û hisêba xwe te kir, xwarin û vexwarin û mesrefê roja eyd, şev rojê eyd te hebin, heke zêde bî tu dê dey. Çi bî nîv fitre te zêde bî, got wê nîv fitre jî tu dê dey. Bû çi? Ji ber çi? Gotî zekatul fitr muqeddîme ye bo zekata malî. Ha, bû çi? Êk ji wan tiştan e gelek gelek xeter. Çi ye? Êk yê feqîr bît ficeten zengîn bibît. Dê çawa xwe li ber girî, dê çawa şêt zikatê dê det, dê çawa şêt li silav kete feqîra vêca piştî hingî. Bes gotê heke feqîriya xwe wî zikat da ku ya fitrê ye, ev e wî temarînê dikir heke mal jî hate lepa da, ew dê şêt zikatê de. Me mirovek hebî yê murebbî bî gelek, hevalek el efû ne mirovek, hevalek me hebî gelekî murebbî. Çi dikir? Derebî biçûk û eynî wextê ders digotinê, de wextê para bî dirhema bî, Dibişte ew bide derhemek bes bide feqîrekî. Hevalekî xwe xwe feqîrtir. Ew talebe da çî dibişe bes bizî ve bideyê. Te da kê min da filan kê. Bu çî tu wetiyeyê. Dewê tu bijî û tu jî bide êkê dê eve. Got eve hêşta biçûk ya balix nebîye. Heke min fêl kire hendê xêra biket, wextê mezin bî, mal kefte lepa da yê dirist e hema. Heke em fêl nekin vê gavê got dê bexîl bî neşêt xêra biket eve. Fêde neve di vêre de Zekatul fitr ne wekî zekata dî ye, heke mesrefê şev û rojê di eyd wî hebît yê zêde dê fitrê de. Her neferekî em bêjîn vêtin bo her neferekê bidet yan em bêjîn ev e dê dimîn te dî fû malê ku wî hey mamostayê min. Kulli mirovekê wacib e fitra xwe bidin. Belê. Û ka mesrefê kil ser wî wacib e fitra wan jî hev bidin. Wekî jina wî ye, wekî eyalê wî ye, kurê biçî, kiç e, dayik û babên heker feqîr bin ev e, mikellafe yê wan hemiya bidin. Zor can e. Mamosta evê vê kengî bide yanî gelek ji bisermana dikene dehkê dîmayê de yanî heta kengî durist e ku her kesek zikatul fitr yanî ji nava mala xwe bi derê bixîtin. Wekî Şafiî gotê Xwedê jê razî bît Îmamê Şafiî wextê serê Remezanê hat xwe roja ewil heta çîte nivêja eydê wextê vê fitrê ye. Ferqiya roja gelêk heye em bijîn dehê dîmayê Fuqeha gotê feqiyeke heye boçî Pêxemberî got aleyhisselam gotê fitrê biden boçî da bûta bîta kefarata gunaha eke xeletiyê te got bît û da bîta mesrefê eydê da feqîr neçin destê xwe li ber alemê bigirin. Vêca lewa gotê benêzîke eydê bideyê. Bes mana wê eve ye, payeke hema li dehêt ewil heyvê Remezanê hinde halet bû me şêbîn. Gelekê datangav hinde awarê timî bû me hatin. Hinge mijên bira fitrêt xwe kum ken her vêga vê bidin ji ku eve derfet e. Ela kulê umûmen zirûfê tê tu xas nebin nêzîkê eydê bikin bixêrtir e bes di Remezanê hemiyê de dirust e. Zor can e. Mamostayê min dayê me berev dîmohekê ve çû. Heger cenabê te tiştek hebît peyveka dîmohekê hebît tu şê kerem bî. Wela peyva me ya dîmahê evê em dibêjin Xwedê rojî nivêj di hemiya qebûl biket evê negirtey sala kadê niyet ket degirî te ve û em dibêjin ê wextê fitre û zekatan e destê xwe dirêj ken dilê hewe bilayê fire bîtin bîra xwe li feqîra bînne ve ev nî'meta Xwedê diyel me kirê de bimînît ê kadî nasiheteke ez li hemiya dikem em dibêjin ê her ê di mihella xwe de Du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heştek xwe bidene ek pirsyar bikin ka kîş mirovê feqîr e di mihella me de. Evan îhsaekê bi xwe bikin. Û kîş pêşmerge ye di mihella me de. Evê di mihellê me feqîr tê de hey. Em hemî lê bêne şirîk û pirsyar jî bikin. Heker feqîr in bi rasta ve em meblexekê para kom bikin berî eydê ku vêga vê wexte bigehîn nê de bîte mesrefê eydê bi wan û eyalê wan. Nîsbet ber pêşmerga jî em nesihetê li hemiyat dikin. Herî di mihella xwe de bizanî kî ye pêşmerge û çûyî. Seh ken hindayî mal yê teye tinê zelan mal da. Jinka xwe yê here eyalê wî hûîr e ev e. Du sê pîremêre biçine wê li hinde jinê biçine malê te min bêjinê keça min ey bêjtê ez babê te me yê dî bêjtê ez xezîrê te me. Ev e mala min li vêr e. Her wextê tu muhtacê tiştekî bî bêje me. Muhtacê doxtorî bî te hosa bene doxtorî, muhtacê xazê bî bo bedil ken, muhtacê erzaqî bî bo bînin. Ew êk ya duyê bizanin evan kut mala xwe de feqîr in an zengîn in. Heke zengîn in elhemdulîlah. Heke halê wan neyê baş e fitre û zekata kom ken teslîmê aha wê malê bike bêje çiku zelamê te pêşmerge ye ev ê kerem ke zekat bi te li eyalê xwe serf ke û Xwedê bereketê bêxê te wan û malê wan û eyalê wan û malê wan. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Ez jî gelek ji hewe memnûn im hewe derfet daye me em vêre bû bînera baxivîn behsê dînî bû bikin. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evroke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.